Wex û demê we xweş bê guhdar û şopînerê Dirbêsiyê FM. Îro em pêşbirî we ne bi xelekekî nû ji bernameya gundê me. Weke hûn dibînin em êvanê gundê Kevra ne vê carê. Gundê Kevra pênaseyekî piçûk ji xwe em ê bidin we pê. Berî ku em derbasî nava gund bibin, dîroka wê berfireh ji xelkê gund nas bikin. Kevra dûrî navçeya Dirbêsiyê ji xwe li qubleyî wê dikeve. Dûrî wê bi 35 kîlometra ye. Dûrî Til Temir 25 kîlometra. Her wiha dûrbûna yê ji Hesekê jî 35 kîlometre. Gelek eşîre lê hene li gorî ku me nas kiriye. Her wiha niha em ê dîrokê ji xelkê gund nas bikin û bi we re parve kin. Bi me re bimînin. Merhaba ji te re. Ehla û sehla. Çawa ne? Baş e, xweş te re. Em dikarin te nas bikin? Ez Smaîlê Hecî Eyûb. Belê. Ser çava apê Smaîl. Apê Smaîl emrê te çiqas e? Emrê min ez maldê 34 a min teqrîben 85 sal 86 sal e. Maşallah emr dirêj bê. Tu ji vî gundî yî? Ez ji vî gundî me. Ez sakinê vî gundî. Tu li vir çêbûyî û tu li vir mayî? Na, ez li Tilêlûnê çêbûme. Ha, tu ji Tilêlûnê yî bi eslê xwe. Eslê me ewla bavê min ji Tirkî daket, ji daket. Ji Bakur daketin. Ji Bakur daketin. Û Tilêlûnê me heya me û Kosaka wan me erd bi hev re kirîn û em cem hev dû me, nav hev dû de. Erê. Û îcar piştî wê re tu hati vir? 47 de em hatine vî gundî. Ew ya ji ewilî de hatine ew gund ew ji birê me tê de ne. Belê. Ew ji ewil di vî gundî ne li şefa bavê me wext ji wexta 18 wê ji heya ana. Belê. Milkê wan a ana. Ana apo êma em êvanê gundê Kevran e. Ehla û sehla. Wey tu sax bê. Ana em gund ne em nas dikin ne guhdar nas dikin. Em dixwazin tu bi me gund bidê pênasekirin. Ev gund topraxa wî, gundê derdora wî, kî ava kir, çawa hatî ava kirin, navê wî ji ku hatî, tiştê tu zanî bê tu bi me re par bike. Zanê ev gund berê ê Hecderwêş bû. Mala Hecderwêş. Mala Hecderwêş ê Qirmanê bû. Ê Qirmanê bû. Ê ereba deq lê kirin firot. 12 gund topraxa wî bû. Ê Tilbênder ê Tilbênder giş ê wî bû. 12 gund ê wî bû. Firot. Firot dikûkiya û mala tila. Ha piştî toş çêbû. Toşa kîkan û begara. A a kîkan û begara. Toş çêbû ereb giş reviyan. Reviyan îcarê di wê der dikîma ma Seîdê hemû Xalidê tila. Ew wan bi hesetê xwe xistêne, ê merivê xwe xistêne, ê wek em şirîk bûne vê gund ê me yê. Erê. Em vî heyî em di gund mane ji 47 em hatin vî gundî. Ê we hûn ji 47 hatin. Belê. Tu nizanê gund ji kîjan tarîxê ve hatî ava kirin? Ê wela tarîx kevn e. Tarîx wexta ge ava kirine bor bû şexê ava kirin. Ne ne erdê tedî felahetê bor bû bor bû. Meselan ji te re behsê nekirina bi wî çend salê vî gundî? Ê wela hema 47 hema ji toşa begara û vir de ez pê çî bû îca bineze bêşkîja serê toşa begara de. Heyamê Fransa wan de bû binevê heyamê Fransa de bû. Niha topraxa vî gundî çiqas heye? Gundê derdora we çi gundên? Çiqasî dûrî Til Temirê ye? Çiqasî dûrî Hesekê ye? Em 25 kîlo dûrî Til Temirê. Em zora 35 kîlometre dûrî Hesekê ne. Ji vê derê heya Derbêsiyê kîlometraj kirî ew jî dora 35 ayî heya Derbêsiyê. Jê pê bele tune li dora me. Qamşo dûr e. Gundê dora we çi gund in? Gundê dora me Tilbênder, Umiçefa, Xeşma, Hesik, Heremşiddat, Heremşiddat ber vê derê. Û Mesûdî. Ev var ev gundê dora min. Hudûdê me yanî kuda sirov gişî. Ji xwe hûn gundekî ser riya duwelî ne jî. Apo wilo ji min hinekî behsa gund bike. Berê xelkê vî gundî çend mal bûn berê malê destpêkê weke te gotiye hatinê tu ji min dikarî bi nav bike kîjan mal û mal bû niha çi mal tê de ne ji me re wan bi nav bike. Berê berê kes em melek tê de bûn ev yek me kirîne. Me cotkarî digirtin sarkê dima. Ê ka ji me re navê wan malê destpêkê yê hatinê ê mela kî bûn? Ê mela kî Hec Îsa Xelef û Hec Salim û Hec Eyûb ê nêvê. Û nêviyê dinê ê Seîdê Hemo ê Xalidê Tila û Merdî wî ne. Ew Seîdê Hemo 20 nav tê de ne. Ê Xalid ê wî bû îstîla îstîla hat ser. Erê. Çend mal bûn destpêkê? Em sê çar mal bûn. Sê çar mal. Û anha? Ana em bûn ser 20 malan. Eyalê me veqetiyan û îcar kes nemayê, kes di gund de nemayê. Xwedê ana em çar pênc heb mane. Çar pênc hebê îxtiyar ê wek me. Em çar pênc heb mane. Xortê me nemane. Xortê man giş derketin êk derketin Swêd, êk derketin Almanya, êk derketin her yek Ê te zarokê te li ku ne? Zarokê me di di li Dirbêsiyê ne û di di li Hisiçanê û yek barê cem min li gund e û ê saz min re li malê wî. Ez wî bi hevdu re ne. Kesek û kesek tune yê li der. Ka ji min behsa xwe bikin li vî gundî berê we çi ser çi we jiyan dikir, debara we çawa bû? Debara me xîzan, debara me berê cot bû, pez bû. Te pez xwedî kiriye? Pez xwedî kirim, qeleam bê tevê kesek nema min qeleam. Di dû pez re me bi cota da cot. Bênder cercera bû, bakirina desta bû. Vî hawî bû, pala me digirtin zadê me diçinîn, di rastî ji wê çaxê kêm bû. Di pê wê re weda xeyirî. Ji xeyirî ji 64 de me bi dest bi hesin kir. Kirîna hesin û ji xwe zihatim bala min kişand kevra gelek hesin terektor, sahrîj tiştê wê tê dine. Ew her du derase ê dirbêsiyê ne. Aw ya li a min e. Yanî hûn hemû di vî karî de kar dikin, ser derasa wan kar dikin. Na em ne giş. Ez û Hecî Ehmed vî hawî dimeşiyan. Ji gund ha. Erê. Ez û Hecî Ehmed ji gund birî wî jî hene, birî wî li xwe dilane. Û we senet da zariyê xwe jî yanî. Senet bi me re bû. Bi me re bûn. Ana ev hesin giş ê min e. Malê Xwedê ê min e. Ez şixulîm, ez ji 64 de şixulîm heya anha. Tu gelekî te'bî westiya. 64 de heya ana ev hesin giş evê ber çavê te. Ev her du terektor kamyon Pîkavek cê êr cem heyî di rasel cem heyî yanî edê min giş kam îstîrab avê. Belê yanî hemî jî bi kedekê bi westanekê bi te'bekê hatî. Bi te'bî hatî ne bê te'b hatî. Em el na bedwa dişixulîm el na min ji Til Ebyed lê xistî heya hudûdê Dêrkê. El Dêrkê heftê sed min Dêrkê min zar dewrê re dişixulî. Ez gelekî te'b min ez şixulî. Û zarokê te bi te derdiketin ser kar. Heya medrese hebûn medresa de bûn. Piştî medrese xelas bûn dihatin digihaştin. Û li çolê jî êk ne ji medreseyê derketin gihan min dişixulin. Ev her du terektor jî êmîn. Niha apo meselen berê we çi dikir? Wextê hûn xort bûn, ciwantiya xwe da hûn wextê tev digeriyan, ê çûn û hatina we meselen li gundê derdor hûn çawa çûn dihatin? Erebe tune bûn, seyare tune bûn. Tune seyara piskilêt bûn wê çaxê. Tu li bisikletê te hebû? Ha bisikletê min min her niqlê du teneke penêr lê dikir min çû Hisiça difirot û ez dihatim. Te bi bisiklet ji kevra lê dixist heya Hisiça? Heya Hisiça. Ha ev ê li pêş çavê te. Û tu çend saeta bi rê de dima? Du saet. Du saet. Du saet. Rê wê çaxê qeter bû. Tu du saeta diçû, du saeta dihat. Kuya penêr jî berqa û rikê bû, berqa û 15 qurşa bû. Ne. Penêr ca te çêdikir berê. E ca min çêdikir. Çêdikir û ji te re dihiştê te dibir difirot. Ya 57 de ez zewicî û du birê min ev her du jî birê min. Erê. Ew jî min vê tarî piştî em şixulên hepkê rasemayê çêbû min ew jî zewicandin û em ji hev veqetiyane. Her kê malê wan e. Ev ya mala birakê min e. Ev ya mala birakê min e. Ew her du mala zariyê min e. Niha hûn çi eşîr di vî gundî de hene? Ji destpêkê de ha. Hebiz binî. Hebiz binî. Ê te tu bi xwe hebiz binî. Ez bi xwe hebiz binî. Ji ber lo te ewel şî got hebiz binî. Ez hebiz binîm yadê. Belê. Morîka tê hene. Felah tê hebûn, kurma bû. Û ew malka ereb ewilî bûn tê wan bû, ew jî tê de jê pê kuştin. Hew hûn sê sê eşîr de eşîr te. Ev sê eşîr. Belê. Û hûn û wan hûn çawa tev digerin bi hev re ji berê de? Tu bêjî nebêjî berê hesed hebû. Berê hesed hebû, cîran cîran nexweş bû, tu şixulê muxtara û berê. Ê ana bi Xwedê em giş bûn wek miya. Yanî hûn ji hev hez dikin û bi hev re ne. Em derûn tên cem hev, ode tune ne. Li vî gundî oda ji berê de tune bû gelo? Ji berê de tune. Her kê muxtarê mala xwe kes muxtarê ser serê xwe qebûl nakin. Giş eyn tire. Ya ez vê qey wilo xweştir e ne xweştir? Xweştir e. Mûrê giş hema şî. Çi eceb li vir oda tune bû? Hindik bû. Ji ber hindikbûna mal yanî. Hindikbûna mal bû û kesekî qebûl nekir êdin ser serî muxtar bû. Ê hefiz bînî qebûl nedikir, ê morîkê qebûl nedikir, ê morîkê li li xwê dila muxtar in. Li vir jî nabû muxtar. Li vir çê nebû, nebû muxtar. Na nebû muxtar. Kurma jî felah bû. Felah bûn. Piştî vana para ê 8 sal ê Tilêlûnê. Para wan kirî. Xwedê ji destê wan derxistin. 600 hezarî ji wan kirî. Ê qîza mal ev ev. Niha topraxa vî gundî çend donim e? Walla kevirin gişt. Ne yani 3500 donim 4000 donim. Û navê kevira ji çi hatiye? Kevira qij kevir hatiye em nizanin. Qey ji kevira yani tu nizan tu ne müteekid te kes nake. Na ew jî xwediyê hema ji ewlaga matin kevira û berî me jî kevira bû. Berî me jî kevira bû. Niha meselen di di salê berê de ev toşa kîkan û begara xelkê kevira jî ketibûn nav de. Di nav de bûn yan na? Kîkan bûn. Ew jî kîkî ne. Kîkî ne. Heçê kurmanc kîkî ne. Ahlê Tilmên der qismek ji wan qendê tel Arab. Wana giş kurmanc giş wexta ku toş çêbû ew wê çaxê piştî toşê. Ê we jî hûn di nav de bûn. Tê bîra te bavê te wan behsê dikirin. Hema jî şukrî qewetlî û heyê ana tarîxe zalim. Tiştêk tê bîra Ka tiştê tu zanî ji me re bêje. Ew lo gotinên te xweş in em dixwazin ji te nas bikin tarîxa tu zanî bê. Ê wela tarîxê de hema ji mala me esasê Tilêlûnê bû. Bavê min daket serî wî ca wî bû daket Tilêlûnê û werin Tilêlûnê me nav koseka ye. Kes kî nizanî ew hebis binê. Digo kosekê. Di nav kosteka de bû. Em nav koseka de bû. Îja bavê me tu bira min rayî wî tu nebûn li vê derê. Merivkî wî me hebû Seîdê Nalbend. Jê digotin Şêx Fatimê bû. Ew merivê wî bû. Ê bi Xwedê Tu tu çî me nedîtî û kar kar bû. Cer cere bû, bakirin bû, cot bû, bi dara de. Ana ê te tu gihaştî ser dema Ferensa. Tiştek ji wê demê nayê bîra te. Ê wela ewla Fransa toşa bekara bû. Fransa hatin Tilêlûnê qeweta xwe Tilêlûnê wezaandin eskerê xwe. Îja na nizanim çiqas man her malek û hinek teslîmî wan dikirin. Ez pê wan xwedî dikirin û Fransawî ye Fransayî bû. Ê jê vir de piştî wexta îja Şukurî Qewet lê ketê îstîlam kir. Wexta îja Şukurî Qewet lê vir de bû dewleta Erebî. Îja her yek tê nigê xwe lê dixe êdinê derdikeve êdin dibin reîs û êdin. Ji wê çaxê di wilo bûyî. Ji wê çaxê di wilo bûyî. Kuştin di reîsa çênebû illa Husnî Zeîm. Ew hat kuştin di Sûriyê de. Belê. Tesîra veqas ehdasê siyasî di wan salan de ji xwe em bêjin sala yekîtiya navbera Misir û Sûriyê de û çûn û hatina Şukrî li Quwetlî wan û Zeyn el Abidîn ev ya tesîr li tevgera xelkê va gundê derdorê va dira nedikir. Walla Bandor nedikir. Dizane gi roja bû înfîsala kurmanca ereba tadezgeha kurmanca. Tade gelek li kurda hat. Tade gelek li kurmanca hat. Ti hiqûqê wan em tune bûn. Kiş kirin lacê. Hewî nedan. Hewî nedan. Ê min bi xwe ez kirim milxî te. Mektûm yanî ê te. Milxî milxî. Na milxî de yanî. Milxî çi ne yanî? Yanî ne tiştek. Yanî ne pelek ne heye. Na na na. Zarokê te jî ana wilo ne? Na de bi seşter bêjim. Bavê me û jinbava me, jinbava min xwe Mehmûdê Enterat ji Dirbêsiyê ye. Ew bûn muwatin. Erê. Û em bûn mirxê. Îcarê ez sinadin li cem me hebû ê berê ê qoçanê pez wan hebû. Rehmetiyê Nicmo Rehmet mirî Hezar Rehmet lê guher wan ewraqa bînê. Me ewraq anî û Nicmo pê meşiya. Ez kirim muwatin. Aniha em muwatin in. Belê. Lê ew jî bi te'bekê bostaninekê yanî qebûl nedikirin insanê Kurd bibe muwatin. Qebûl nedikirin. Ruxsetê selehan nedidan. Meselen cîna bi pera bû. Mêrê kurmanc bi perê xwe bû. Ê jî hatî perê xwe neşî. Yanî pir rejîmê tehde gelekî li we dikir. Erê gelek kir. Ê bin destê em in de. Mesela nedihiştin hûn bîr ma bîra jî bikolin çûn û hatina we. Yanî Bîr hiştin vê talê ew jî bi wasta bûn. Bes vê taliyê destpêkê nedihiştin. Destpêkê nedihiştin. Nedihiştin heya darê zeytûna dîn ji bo ku te. Zîraeta we li vî gundî çawa ye? Zîraeta me edî ye. Edî ye ne seqî ye. Hene bîr hene. Bîr hene hinka bîrê xwe girtine. Sê bîr hene birê min xwe awî hebû girtine me kare. Hûn çi diçînin li vî gundî? Çandiniya we çi ye? Çandiniya me em ceh diçînin, nîska diçînin, ev kemûnê. Ana kemûn derketiye bes çend sal e kemûn derketiye. Berê nîsk û ceh bû û genim. Jê pê tişt nebû. Gelekî min kêfxweş bûm we te nas kir apo, saeta te xweş be. Xwedê ji te razî be, Xwedê min te ehla û sehla. Merheba ji ser yadê. Ehl û sehl û ser çav. Çawa ne? Wela tu sax bi elhamdulillah. Dikarin te nas bikin? Ê wela baştir dibêm ez ji mentîqa Amûdê me. Navê te? Navê min Hedlayê. Hedla. Hedlayê eh. Tu ji mentîqa Amûdê? Eh. Ji kîjan aliyê Amûdê? Ji nêzîkî Çaxirê. Çi kes in? Eşîra wa. Gabarî. Gabarî ser çava. Ser çava bi te û bi hemû gabarî. Sax be tu gabara nas dikî. Erê ma çawa wan nas nakin. Girê êş mala apanê min e, Giêt mala apanê min e, Seyid Elî mala apanê min e, nevana apanê min. Tu çawa hat kevra? Ê nisîb çêbû. Hele ji min behsa wî nisîbî bik çawa çêbû. Wexta malek nas li wir bû, bavana ji xwe lêkê digeriyan. Yê hatin ser qîza apê min, li hev nekirin ji bo qelenê pir. Yê apê min got herin çend roja bimîn werin ez ê we berre nav şeveş û petê xadim, qîzê me pir in. Heylo. Vana hatin şixulê me kêman vegeriyan lîstik îd. Îca wexta min dîtin nema vegeriyan. Kêfa wan ji te re hat. Ne bi dilekî bi heft dila dil ketin te. Heft dila ê min birê min digot dûrê nav kîkayî xerîbên xwe me tenê delalî. Çend zarokê te hene xaltîkê? Xwedê elhemdulillah çar lawik in û pênc lawik in û çar kiçik. Xwedê wan ji te re bihêlê Rebbî. Ka ji min re hinekî behsa xwe bike berê te çi kar dikir, we çi kiriye, we çi nekiriye? Me hevîr dikir, me nan tenûrê dixist a ser karê her nanek hewlo. Ava hêlê bû me şirît û dewl bûn me av dikişand. Yana bûn xetas û digîne me û kare be rehetî. Me sîtil dida ser tifkê ber çeka rûniştin me giş bi desta dişişt. Yana xesalên rehetî ye. Yanî karê berê pir hebû. Û sal ke erê kêna me zarokek danî. Û me çû bîstan çolê bîstanê edî datanî û me kar dikir û me şixul dikir ew ew çaxerê kar hebû xweş bû. Şixulê nav erd û çolê we ew jî dikir? Na bi Xwedê min ne pembo kirî min çol nedîtî ne bi îsaniya xwe û ne zatim cem bavê zarokan. Delalî bû. Hêjayê delalî be ha. Sax be û ez pîr bûm. Mesela karê nanê tenûrê û sêlê wan we dikir benî, basî, Sêla min hundir de yî. Sêla te heyî. Sêla mazotê yî û nan lê dixist. Û ev benî, basî, teşî ev tiştan. Ev teşî min çê dikir dirist. Dirist. Me li hêv girê didan, me doşek girê didan, me berîf girê didan, me me sicade çê dikirin. Bes bastêq û benî ê ahrê sor in ê serxetê. Belê. Êwa we nizanin. Me wexta sersalê me ji xwe dikirî, me zarokê xwe dikirî. Mesela cata wan jî ev karana nedikirin. Bi Xwedê camî, cam serheda yê. Jî hatîne hê serheda. Cam xweşik bûye, kur sor bû, çavê wê şîn bû. Lê hatî manayê. Gava Rûsya li me xist û em reviyan daketin Sûrî. Feqîr bûn ji xwe re kar kirin, şixul kirin. Îca mala kalkê min gewî bûn. Wê xwestin. Bi genim bû, pera bû wê xwestin. Ehlê wê şer betal bû, ehlê wê çûn serheda cê xwe. Ca min mal vê derê. Ew li vir ma. Ew li vir ma. Çar lawkê wê û ez keçika wê bûm. Dikir nedikir digot ez ê herim cem ehlê xwe birayê min netiştin digot tê çi anha giş mirine çûne tê her netişt. Û neçû feqîrê? Na na neçû. Heya li cem zarokê xwe mir. Rehma Xwedê lê. Miriyê te bisî xwe min. Yadê ka ji me re hinekî behsê bike dawetê we berê çawa bûn çilo çê dibûn? A te heleka çawa bû? Dawet Em aşiq tanîn, mitirib tanîn, def û zirne bû. Ya sê ro bûn ya heft ro bûn. Ê her nîro debî heşa. Qey rojek têra we nedikir dîlan we dikir sê çar ro heft ro. Na û havîn ba ser bêndera ser pûş radiketin, çolê radiketin heya dibû sibe xelkê radibû dismalê wan dişişt gorê wan dişişt taştê çêdikir. Ê mitirib li zirnê dixist, ê dil defê dixist, gurmîna reş bû. We ne firavîn dixwar, we ne şîr dixwar, hema we dîlan dikir. Ya çêlek şer jê dikirin, ya pez şer jê dikirin. Her nîro, sê roban, du roban, çend roban wilo. Û şîv mal hazirî dida wan, taştê mal hazirî dida wan, mureba bû, helaw bû, mas bû, rûn bû, pez bû, nîvişk bû. Ana daweta de berê ev kwîz ma kwîz dişkenandin daweta te jî tiştê wilo çêbûn? Min serbik şikenan. Ka hele ji min behsê bike. Ka ji min behsa daweta xwe gişî bike çawa çêbû? Oo gelek serê min dêş. Hele ji min hinekî behsê bike. Êstir bê me zanîm şerbik dan destê me. Bera bûk şerbik li erdê xist zave ser xênî bû. Şerbik li erdê xist vala bû. Ê me ne gereke tiştek tê de heba. Şekir ba, pere ba. Ê îcar li ser xênî û kevra bavê bûkê ji bo sawa te bi ser. Kî bavê jî zave? Zave. Sê kevir kavê tên qe qîmîş nedikir serê min xe. Dil nedişt bi zorê dest ketim. Ne wilo ye? Oylê. Ê çima divabû kevira bavê ji li serê bûkê xê? Bo saw bi ser kevê bitirse ji bo zave bitirse. Ji me re hinekî behsa kevira jî bike. Tu kîjan salê hatiyê de kevira xeyiriye nexeyiriye wek xwe yê çawa bû? Na law kevira berê xweş bû deh 12 mal bûn. Pezê xelkê gişî hebû, kar hebû, şixul hebû, pembo çêdikirin, şînkayî Ev çend salê te yê tu li vî gundî? 50 sal e. Maşallah emrekî dirêj te belkî tu li qasî li gundê xwe tu nemayî. Na law ez 18 salî 19 salî bûm min zewicî. Îcar kevra berê xweştir bû ji niha. Kevra xweş bû, qîz hebûn îcar qîza mêr kir û law zewicîn û kakî di kevra dimayî. Ana wextê berê hûn vedihewiyan meselen yekê bigot ez ê îro li vînê xwe bidarbênim hûn giş lê vedihewiyan we Wexta îro me li hêfek çêkira ez ê bihatam cem te cem keçika xwe ê zanibin cawan nê gota werin alî min bidarbînin. Û dihat. Gava ka bên der hebûn xelkê hûr dikirin keçikê kîja malê heba me diçû dihatin alî me bi şalka dikişandin û cema rempe dida ber dîwêr ser xanî qul dikirin. Aliyê vê dekîka û şalka kayê digot ku vala dikirin qul. Ev xaniyê te ye ne? Te çê kiriye? Te ava kiriye? Bavê zaroka çê kiriye. Te alî nekiriye? Belê la û me. Ana keda te tê dihê? Em me loq bi loq herî dayî destê. Kîjan mala em derrênê her xaniyekî ku bi heriyê hîn hebe em dibînin dayik ew xanî ava kirine. Erê wela em hev re teebîn û me teeb dî û me eyal anî û me xwedî kir û eskerî kirin û me wan giş zewicand û û îca me mal da wan cihê û çû. Berê xweştir bû ya niha xweştir xaltî? Wela berê xweş bû. Çima xweş Xwedê kar hebû. Pîsîtî tune bû, dilxerabûn tune bû. Yanî cîran gava zilam ne nava cîran karî wê mala cîrana rakevî yanî ana. Ne wek berê ye. Zor dilxerabûn heye. Saeta te xweş bi xaltî. Te xweştir ehl û sehla. Gelekî spas. Sax bi Rabbî. Şopînerê Dirbêsiyê FM niha em hatin me xwe li vê civatê girt. Em bûn mêvanê vê malê ta ku em wan nas bikin hinek pirsa derbarê gundê Kevra ji wan jî bikin. Merhebe ji te re. Ehlen û sehlen. Gelek Çawa ne? Gelekî kêfxweş im bi hatina we. Belê sax bê. Ji xwe em jî kêfxweş in ku em îro mêvanê gundê Kevra ne. Em dikarin te nas bikin? Navê min Fewazê Mihemedê Hec Îsa. Belê ser çava apê Fewaz. Belê. Em te jî nas bikin xaltîkê. Bi Xwedê min jî navê min Zekiya, navê bavê min Hec Ehmed bû û em ji ewla xwe di li vir in. Tu ji gundê Kevra yî? Em ji gundê Kevra yî, me li vir mêr kirî û layê apê xwe kirî û ji ewla. Ser çava xaltîka Zekiya. Yanî tu ji gund derneketî? Na, na ji gund derneketim. Ev çend salê we hûn her du bi hev dûr e na? Ev 42 sal. 42 sal maşallah we emrekî dirêj bi hev dûr bihurandiye. Çiqasa zarokê te hene xaltîkê? Bi Xwedê şeş zarokê min. Maşallah Xwedê wan ji te re bihêlê Rebbî. Sax be. Belê. Ez dixwazim hinekî ji we bipirsim tarîxa vî gundî, hûn hinekî me agahdar bikin bi avakirina gund, çawa hatiye avakirin, çawa fire bûyî, çawa ev mal tê de hatin jiyankirin. Ev gund Li gor îxtiyar dibêjin dora di 50 dê 52 da dê hatî avakirin. Ê berî wê jî got hebû? Hebû gundekî xirbakî xeraba bû. Vale bû. Va yanî hebû xeraba bû malek ereb hebû tê de. Belê. Eywa. Ev gund ji mala Hecî Dewrêş kirîne. Eywa. Îxtiyarê me kirîn. Belê. Ev gund sê nav in. Em bûn. Morîka bûn û Hebiz Binya û Koseka bûn. Ji van her sê mala dest pê Her sê kir. mal bûn. Û mezin bû carê wan çêbû. Ê çawa ev her sê mal meselen li hevdû bi hevdû civiyan tifiqîn ku werin vî gundî? Ê berê bi nav dikirîn. Nav dikirîn. Berê hevdû taban berê nasê hevdû bûn. Heta gatin hevdû pevdûr kirîn ev e. Bi hev re tifiqîn û guamê werin kevra. Em hatin kevra kirîn. Eywa. Hûn nizanin li gorî bav û kalê we ji wer gotî çima ev nav lê kirine? Ev kevra zû de yî berî wan hatiye avakirin. Ev navî zû de yî. Belê ji berê de ye. Ji berê de yî. Em nizanin kişan tarîxê ewro yî. Xaltîka Zekiya ka ji me re hinekî behsê bike wextê hûn zarok bûn we li kevra we çi dikir zaroktiya xwe de ji me re hinekî behsê bike. Wextê wextê em zarok bûn em wextê em cahil bûn Ji me re hinekî behsa lîstik ma lîstikê xwe wan dikir. Berê veşartok bû ev jêr digo misterîh jêr evana ev tiştana bû me ji xwe re bûk mûka dilîst zarok bûn li ber dîwar mîwara evaya çû. Çavçînkê ev lîstokanê wilo. Û piştî wê jî em mezin bûn wek tu dibêjî heywanê me hebû, pezê me hebû, me karî wî dikir, me bin wî davêt, me diçûn berxdan dikirin, me vediqetandin, me diçûn bêriyê, em diçûn heyat qesrikê re derdiketin peya me diçû pezê xwe didot û em dihatin. We her ro dibir qesrikê hûn vedigeriyan? Sibê û êvarî em diçûn qesrikê me pez didot û em dihatin malê. Hûn jin û zilam bi hev re diçûn yan tenê jin diçûn bê? Na na jin û zilam ekser jin. Hûn bi hev re diçûn? Em hevdû re bûn. Te alî xaltî kam dikir? Di alî pez wan de xwedîkirina wan. Me dixwend. Ê te te dixwend? E me dixwend. Ew wan nedixwendin û ew diçûn karê heywê. Yanî wî dixwend û ê te te karê ber heywana dikir. Alî te nedikir? E em pir bûn ya dê keçikê me pir bûn şivan hebûn e. Me karî wî dikir û bi Xwedê piştî wê jî em yanî hatin vir karê malê car di ev hevîr û nan bû, ava hêlê bû. Wa ava hêlê ji ku tanî? Gundê we jê tanî dûrî we bû? Na na ji vir ci mala bavê min bû. Bîra wan. Me diçû ji wir tanî. A yanî ava şêrîn bi xwe li gund heye? Na na ava me ji ewil di ne şêrîn e. Ne şêrîn e. Ne şêrîn e. Û bi Xwedê karê malê bû, ev şixul bû, hevîr bû, nan bû, xwarin bû, ev tiştana me eyalê xwe xwedî dikirin. Yanî em wehîd bûn. Ava me ne şêrî bû, heya me diçû ji hefrê vê dira bi riya Tilbên dir sera riya Duwelî. Me bi neqla tanî, me bi ereboka tanî, me eyalê xwe pê çekê. Yanî hûn diezibîn heya we av tanî. Gilkî em ezibîn ha. Bes anha av wan peyda dibe heye. Av em a şêrîn ji xwe re dikirin û a dijî a teal em îstimal dikin û. Û bi Xwedê yanî me kamî bî çi? Karê berê me piştî karê xwe dikir ji qewla te dibî em û jin li hev vedihewiyan ê yextiyar bûn ê çi bûn. Dihatin li ber dîwar rûdiniştin heya nîro dibû. We behsa çi dikir wextê we? Bi Xwedê ma ji xwe re diştexilîn ma wê behsa çi bikin pîrek û ji xwe re bi hev dûr diştexilîn. We qala çi dikir yanî nayê bîra te? Bi Xwedê me qala çi dikir ew heywan bû mirîşk bûn elok bûn qala me. Kî bêhtir şîr dodiye çêçikê wan wilo bûne mirine sax bûne kurik danîne. Erê werê bû ev karê pîreka ev bû ê jinî. Ê wekî din em ê bên çi wextê daweta me jî di birê min û layê apê min daweta wan tev de bû. Di birê min û layê apê min û du xwehî wî me birin yek bi qelen û yek berdêliya min bû. Êwa hûn berdêlî ne. Û bi Xwedê hema daweta me jî li şûna xaniyê me bû, def û zurne bû, yanî îbadela pir bû, cemahîr pir bû, pir xweş bû. Çend roja bû daweta te? Bi Xwedê şev û rokê bû. Şev û rokê. Û we çêlek jî gura? Na, pez bû. Pez bû. Pez bû. Şer jê kirin. Gelek gelek şer jê kirin. Û bi Xwedê ji def û zurne û tedî berê ev dismala gewr bû û eba bû. Ha, ê te te eba li xwe kirê. E, ne gihaştim kirîrê. Tu ne gihaştin. Xwedê îja bi destê me girtin û û ji qewla ku wê çaxê Evdo û Memê û Zirnê û Defê û giş mer meşiyan ê min me anîn vir û îja taliyê her du xwe yê Fawaz jî derxistin bir ji mala bavê me. Û ji berê meselen wextê bûk û zavet zewicî ne hinek adat û tişt teqalîd tiqûs hebûn ê we tiştek tê tune bû? Na wele ê me adî. Ûlo adî. Adî. Mesela kwîz ma kwîz neşkenan. Na welleh vaya ê Paş derî û pişt derî veya tune bû. Na na ê me cime tune bû. Ê malê bûn tune bû. E. Belê. Bes mesela got bûka ki ji derek dinê bihata tiştê wilo hebûn. E e hebûn hebûn. E. Ê. Belê. Ê wekî di bi Xwedê ci nemaze em tişt. Belê. Hew hew ê te te dawet tenê hat bîra te. Ê te ew jî bes kir. Erê wele dawet ta me gelkî xweş bû. Xweş bû. Dawetê berê xweştirin yanî ana? Bi Xwedê ê berê xweştir bûn. Yanî ditewilîn ê berê. Apo dawetê berê xweştir bûn yan ê ana? Walla bi nisbe dawet dawetê bis em xort bûn wê çaxê me xweştir bûn. Em çûn Dîlanê, dawetek me 20 sal gundê dora me bû. Ama bê ezîme hûn Bê ezîme em diçûnê. Mesela me ji xwe bal me dîlanê em dîlan bikin. Xurt bû. Çi dîlan we dikirin berê? Dîlana berê me ser tembûrê dikir. Vê dewê bû def û zirne û to an îro ro bûyî cîhaz û. Û dîlana kurmancî û hella hella. Berê dîlana kurmancî jî hebû. Ser tembûrê hebû. Ev Tahirê bû, Necîmê bû, Necîm bû. Digeriyan vana nav gunda. He, tembûra wî lê sus govenda wî digeriya walla maşallah. He, Xwedê. Niha te'lîlê we li vî gundî çawa bûn? Hûn çawa xort vedihewiyan, hûn li ku te'lîl dibûn? Xwedê malek bû, herêk malek yani mal berê mala yek tirşî xort lê hebûn, pir bûn em diçûn wê der. Belê. He, wilo bû. We behsa çi dikir xorta? Xwedê ma karê çi bikin? Ana ê jina ku vedihewiyan qala kar ma karê xwe dikirin. Û ê we we qala çi Bi xwedê karê adi, kar yani çi dipeyivin? Dikeniyan û henek bûn vir diwê dibû ev bûn. Di xorta. We kilam ma kilam tiştê li we nedigotin? Helbest, Na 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 di gundê me tune bû heye. Tune bû. Na walla. Mesela hûn neçûn qista gund nedî jî we nedikir ji bo te'lîla? Belê em diçûn te'lîla. Hege çefa ba, hege telbê der ba em diçûnê walla. Te behsa xwendinê kir, ê te te xwendî. Medresa we li ku bû? Telbê der bû em meşê diçûn. Em diçûn. Çi qasî dûrî we bû medresa we? Xwedê kîlometrek heta du kîlometre îro ro heye. Navî wî çi ye? Em diçûn, em di dewama dibûn. Em di 64 de em çûn medresê. 64 de. Em çûn sebtê û leh, sebtê û çarşe, dişemê û çarşemê em diman heta esir di dewam, yani di saetê piştî nîro bû. Me li wê de firamî dixwar. Xwe firamî da me me bi xwar dibir. Ya em çûn dikanê wê çaxî me bi di firinga helaw dikirî deh qurşa têra xwe rame û zêdeyê me dikir. Ewlo bû. We bi di firinga? Me du qurşa, deh qurşa dikirî. Deh qurşa. Belkî hema ez dikarim bêm dor riba kîlo helaw dihat. We riba kîlo helaw dixwar? Wallah ewlo bû. Xwedê. Çima navê aşîtiya derketiye bi helawê lê hûn bêhtir dixwin helawê. Em cahil bûn wilo xweş bû. Ne yanî hûn ji helawê hez dikin? Na wilo cahil bûn. Ana hûn helawê dixwin ya na? Xwedê. Bênî û bênek a. Wallah bênî û bênek. Xwedê heta xort jî zarok jî nama dixwin. Em nema dixwin kesim naxwin. Ha hûn naxwin. Na na wallah naxwin. Nema tê xwarin. Belê. Êwe hûn zeyt û ze'terê dixwin manayê hûn ê zeyt û ze'terê ne? Zeyt û ze'ter. Xwedê çi xwarin xwarin pir elhemdulillah. Belê elhemdulillah. Ê ne wilo dibêjin dibê xerbî zeyt û ze'terê dixwin û dibê aşîtî helawê dixwin. Ne wilo ye? Xebera tê bi navê wan helawê derketî. Belê. Apo berê heyat xweştir bû yan niha? Bi xwedê heyat heyat ew e. Bes hesbê insên dimîne. Xort bê xortariya wî xweş e. Îxtiyar bi gelek tiştna lê hene. Ewro ye. Meselen çûn û hatinê we gundê dora we çawa bû? Baş elhemdulillah. Cîrantiya we gundê derdora we? Tiştik baş bû. Belê hûn wek malekê ne yanî Xwedê mal in yanî wek jî wek ji te dibêjin 50 û 50 û vir de nasî hetmen dan û sendên û heye xweşkirin heye ewro ye. Belê. Saeta we xweş bê. Gelekî spas ji bo we. Saet xweş bi xaltî. Ehlen sehlen, ehlen sehlen ser çavên. Spas ji bo te apo. Spas ji te re hatina we. Merheba ji te re yadê. Ehla û sehla. Tu çawa yî? Re tu sax be. Sihet çawa ye? Wala xerab e. Tu te'ban ê? Erê wala. Silametiya xêrê bê. Xwedê xêrê bi te de. Em dikarin te nas bikin navê te çi ye? Navê te? Navê min Tirkoyî Tirkiya ye. Tirkiya ye. Belê. Tu ji ku derê hatî vir? Ez ji Tirkiyê hatime. Tu ji Bakur hatî? He. Ev çi qasî te yê tu li vî gundî li Kevray? Wallah em dizan hema berê em hatin Xwêtra û ez avana ez xwestim em hatin vir. Ha yanî tu hat Xwêtla û ji Xwêtla tu hatî Kevra. Emrê te çi qas heye? Emrê min 80 sal e. 80 sal. Tu dikarî ji min re behsa Kevra bikî ev gundê Kevra. Berê we çi dikir li vir, we çi nekirî? Li Kevra Xwêtra bû. Can bavê min hebû yextiyar û çû rehmetê ez û ca xwe û birakê xwe ma. Erê. Ana ku dixwe tirane metelê wa. Û îcar hûn hatin vir kevra, tu li vir zewicî. Li vir zewicî. E, li vir li ke li kevra. Meselan av ma av we çawa tanî we çi kar dikir, hûn çawa dieyşîn? Em diçûn beriyê me rawî hebû me bi kera Kaya Evdilezîz ya. Û wekî di jî ava me pê qedandin û bîdon te bîkav hebû bîdon mîdon ji qurtizekê ji bo çayê. Xwedê pez me dido ê dew dikiran ê guher dimartin ê pûj didan hevdu ê pezê min dikirin ê berx didan dikirin belkî 300 400 pez hebû. Ê we hebû pezê we? Erê hebû yê mala me. Û te xwedî dikir? Na em pir bûn pîrek. Me herî dikir, me xanî dizeyan, me me vî çav kir. We dîrok ma dîrok nedigotin kilam ma kilam. Belê. Tiştek nayê bîra te ji dîrokê berê? Dîrokê anha got bira dilê min î wazê dil ba, ba'dî bika ber serê min kevir ba, heyfa min bayê kur ba, doşeka min erda şil ba. Bira derê tibîrî bû qut ba, tirûyê tî ba binî bû qut ba. Di hidûdê ecem û pêwir ba. Ev e dîroka me. We ev dîrok digotin? Erê. Meselen berê dawet ma daweta jî ew stranê daweta ê hina wan şeva hina nayên bîra te? Wele daw ji bîra min çû. Nayên bîra te. Ana daweta berê wextê meselen berî wê şeva hinê bû we ji xwe re hûn keçê ku li hevdû vedihewiyan jin ê gund we stran ma stran digotin we dîlan dikir. Defeyê dixistin zirna dixistin. Te zanîbû dîlan bike? Wê çaxê me zanîbû ana çû. Ana we ji bîr kirî. Ez emir çû. Ka ji mir behsê bik bêhtir. Te bi xwe ev karê teşî ma teşî te rîstî te çi kiriye? Me mû dirist, me kon te çê dikirin. Te kon jî çê dikirin? Erê me te çê dikirin, me diristî û me çê jî dikir. Me mer çê dikir û secadê rîst çê dikir û. Berê xweş bû yan niha? Wela berê em rehet bû. Em cahil bûn. Me bikira nekira ne xema me bû. Aniha em heyeta qurta kav herin bînin vexwin. Berê xweştir bû ji heyat. Saeta te xweş bi xaltî. Saeta xweştir. Ya hele û sehele. Sağ ol. Temaşevan guhdarê Dirbêsiyê FM gera me li nav gundê Kevra bi dawî dibe li vir. Ji xwe me dîroka vî gundî nas kir ku mala Hejderwêş ev gund ava kirine piştî wê hatî firotin. Eşîrê ku lê jiyan kirine heta roja îro û hinek ji wan hîn li vir in, Hebiz Binî, Kosteka, Kurimiya û Morîka ne bi hevdû re jiyan kirine. Ev gund bi sê bava hatî avakirin. Em bêjin ji 12 13 mal bûn. Roja îro şeş heft mal li vî gundî hene. Gundekî xweş e wekî me dît û we jî we dît û we şopan. Hêviya me ku we kêliyên xweş bi Dirbêsî FM re derbas kiribin. Ha vê kêliyê em xatirê xwe ji we dixwazin. Hûn her şad û bextewar bin.